Serokê Partiya Demokrasî û Pêşketinê Devayê Alî Babacan roja duşemê beşdarî Kongreya Partiya xwe ya bajarê Wanê bû. Babacan tevî tedbîrên hember belavbûna vîrusa korona ji aliyê girsek Qarabalık ve hat pêşwazikirin. Babacan beriya Kongrê serdana malbata Servet Turgut û Osman Şîban dabû. Hêjayê bîrxistinê ku Turgut û Şîban di 11 îlonê da ji aliyê leşkerên Tirk ve hatibûn desteserkirin û li gor raporên nexweşxanê her du jî ji helîkopterê ketibûn û piştî 20 rojan Turgut canê xwe ji dest dabû. Babacan di piraniya axiftina xwe da cih da işkenceyên dijî rûnişvanan tê kirin û got ku Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP dê wek desthilata işkenceker were zanin. Hukuk reformundan bahsediyorsunuz. İnsan hakları eylem planı diyorsunuz. Ez nehale ve derê banga hikûmetê dikim. Hin wan rojane qala reforma hukukê û mafên mirovan dikin. Werin wek peyvira devleta hukukê di vê mînakê de xwe nîşan bidin. Tişta ku di serê Servet Turgut û Osman Şîban hatiye derxin holê û berpirsyaran bidarizînin. Eger hûn wê nekin, ew gelde ve wek desthilatek işkencekar bizane. Babacan her wiha got ku desthilata AKP şaredariyên biriya hilbijartinê dest nexistî bi polîtikayên kayyum dest daneye ser û vîna gel bin pê kiriye. Wî dida zanîn ku ew dê her tim li hember polîtikayên dijî demokrasiyê bin. Babacan got ku gavên ji bo perwerdehiya Kurdî hatine avêtin, yek û yek baş ve tên û mafên Kurdan tên bin pê kirin. 2020 yılının tamamında sadece Wezareta Perwerdehiyê îsal bi wî welatî mezin tenê du mamostayên Kurdî wergirtine kar. Li wî welatî Kurd hene û Kurdî jî heye. Kesên ku bixwazin zimanê dayîka xwe biaxivin bi milyona insanin. Ji ber ku hemberî zimanê Kurdî nejdilin. Her wiha ditirsin ku hevkarê xwe yê biçûk jî aciz bikin. Em dibînin ku pirsgirêka hişmendiyê heye û ji bo berdewamiya desthilatariya xwe her tiştî dikin. Li ser rexneyên Babacan yên bo AKP, me xwaz ji rayedarên AKP yên Wanê pirsin, gelo ew çi bersiv didin. Lê daxwaza me ya hevpeyvînê hat redkirin. Li bajarê Wanê Partiya Desthilatar an ku ya herî zêde deng di wergire Partiya Demokratîkan Gelan HDP ye. Me ji hevserokê HDP'yê Wanê Ökeşkava pirsî, gelo ew wan gotinên Babacan û polîtikayên Partiya Devayê çawa şilove dikin. Cihê ku Alî Babacan lê hatî, Partiya Kulê ve Qetiyayê hatî kîler bû? AKP bû. Em bêjin nêzî 20 sal pêşan hedema AKP hatî avakirin, di heman îdia hata avakirin. Ez ê welata demokrasiyê ava bikim, ez ê mafê Kurdayê, em bêjin xwezayiyê, dibêjin ya însanî, ez ê hemiya desteseriyê ser ra bikim. Dawiya em hatînê de çi ye? Ew zehir civaka Kurd gelê Kurdan ve xwarin û ew kefen jî dîsa li gelê Kurd alandin. Kawa dibêje ku Partiya Deva wek projeyekî dewleta Tirk hatiye avakirin û armanc dike ku Kurdên ji AKP ve Qetiyayî li derdora Devayê berhev bikin. AKP ji ber ku êdî deşîfre bûn, êdî nikare civakê bixapîne, bi vê carê êdî civaka Kurd, civaka Kurdistanê wê bi kê bixapînin? Alî Babacan bixapînin. Wê bêjin Alî Babacan tu jî 20 sala, 15 sala Kurda bi û awayî bixapîne, başê cemê keseke dîtir nû bigihînin, em ji wê tiştê dibêjin. Yanî divê civaka me êdî baweriya xwe bi direva neyîne. Hêjayê bibirxistinê ku Babacan di navbera salên 2002-2015 da di hikûmeta AKP da 13 salan wezîrtiya derve û ya aborî kiribû. Babacan 2019 da ji AKP karvekişina xwe ragihand û di nihê adara heman salê da Partiya Deva damizrandibû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.